Kesihetek bi me re derbas bû, ew jî ji gundê Girê Mûza ye. 40 salê wî di vir de kar dike. Mamoste Mihemed merhaba ji te re. Ser çavê me. Baş e. Ser çavê me hatine. Çavê. Me got 40 sal ne tu li vir kar dikî. Ez vê dekê kar dikim, ez warim, ez haris im. Çawa em bêjin çawa keşif kirin em bêjin di vir de girik heye û ciyê Kurda ye? Doktorek di asara dixwendin hinek ji moza xirad hatibûn dizîn. Şêrê Orkî ji du şêr hatibûn. Yek jê li Fransayê yek jê li Amerîkayê. Û çiqas lê digeriyan nedidîtin. Navê kirin Medîne Day'un fil Alem. Bajarê windakirî. Windakirî. Di dûr di riya ticara re hatin Amûdê, hatin kolan vê dekê li jor car dî şêr derxistin nas kirin ki vê dekê Orkîşê û lewhatin derket navê Melekê Topkîş, navê pîreka Uknîtum eşkere kirin û dûr çûn behsa xwe anîn û hatin. Û kar kirin di 84 a de hatin. 84 a de. 84 Tu wê demê tu li gund bû? Ez esker bûm di 86 a de ez giyam wan. Ê çawa me hate kolandin vir? Kolandin û bar derket tiştekî lê digeriya Medîne day'un fil alem dîtin. Yanî ji ber ku ew şêr biribûn. Ew şêr re na Fransa biribû. Wexta Fransa di erbaa di erbînat a diçûbûn. Belê. Ev li vir hat hemû hate nivîsandin vir? Ev sûret wan e di dekê derketine. Her yek ciyê baş. Cê vê dekê ev vê dekê cenahê jêr dibê cenah el qesr. Ka em herin ba wir jî. Em karin kî xwe nêzî bikin. Ka em cenah el qesr heye. Tu zanî em bêjin ferebûna vê çi qas heye? Ji vir de dest pê dibe. Medîne 150 çewal e. Tev sûra xwe. Ka ka kerem gel vir, al vir, al vir be. Ji bo xuya bike, ji temaşevan jî xuya bike. Ka berê xwe bide kemîrê. Ev ra pişt me xuya ye. Ev cenah el qesr jêr dibêjin cenah el qesr e. Orkîş, moza yanî. Erê û Asîma Xabûr 1000 salî maye. Erê. Asîmet Xabûr li midet elf am û taret Medîne fi Şerq el Ewsat. Bajarê Sisiya di Şerq el Ewsat de ye, bi nisbê ji çikar xwe re Horiyîn Asîma Xabûr 1000 salî maye. Ev dema Horiya de ye. Dema Horiya de ye. Horî, xorî. Tenê bi kurdî dibên xorî. Erê. Pişt re. Di dûrê sê carî hatî barkirin bi sebeb el fiqr ne bi sebeb el ênû xez û wana bûyî dibêje gelkî xurt bû. Dibêje hin dibêjin du mabedê wê hene mabed el esed heye û mabed el siflî heye û him jê dibê na qîza neremsîn ji lawkê xwe re anî teqwiyata wî xurttir bûye. Wilo ji me re hatî gotin yani em jî nizanin bes ekî 3000 sal berê berî mîlad sisiyê ye. Yani berê digotin xorîn. Çima dibe gotin xorî? Yani rûj. Yani gotina xorî bi kurmancî kurdî dibên rûj yani. Ji ber ku ji berê de pişt re kirin hûrîn, hûrîn. Yani her carê tîpek gewirîn yani. Û ev mabedê. Ev cihê cihê em padşe bû. Aneka ev mabedê siflî li vê dekê yê jê qurbanî bû wê çaxê qurbanî dadketê bitin melek ba. Melek dadketê ji ne ji her kesî dadket ji her keyê ku ber dilî wî delalî ba ki diak jêr dikir. Wê çaxê heywanat hebûn ê biçûk danîn xenazîr. Şer jê dikirin xwîna wan a li wê dekê şîk dikirin. Aneka em herin wek kahfekê heyî dadikeve bin erdê. Û ev jî tûtiya gidanîn yanî berê kevir wilo bûn ka ev dihat girtin ser pişta wê na bi vî havî va tûtiya xwe yayî wana kam dirin wê dike. Belê. Ev cihê û cihê din? Cihê din Mabed el Esed e. Ew çi li wir heye? Mabed şêr li wir bûn. Ev şêrek hatin dizîn ji wê derkê derketine. Şêr. Şêr hatin dizîn. Yanî ji vir birin heya Yek li Fransa yek li Amerîka ana di mithefê de esas vegerin Hesekê. Di wextê ku hatibûn vê dekê te dî him bi şer hatibûn him bi çîka hatibûn. Kê bir yani? Terîqa ticara re. Terîqa ticara re. Yani çi qas da birine? Erbaa û erbaa û erbîn. Erbaa û erbîn. 1944 44 de. Wê demê de ji vir birin. Her du hatin dizîne. He. Belê. Û bi ser pişta wan qoşê bi lixa mizmariyê yê orkîş dan. Û çel sal ne ji te vir kar dikê? Ez vir kar dikim 40 belkî 40 ez zêde çi. Tu parastina vir dikê. Vê dikê. Te xwendî lê tenê em tu ji wan fêr bûye. Na ez wa gelkî çîk bûme û Kî tê vira? Yani ê kî tê vira? Giorgio Borselatî tê ê midîrê cama Amerîka tê vê dikê bes eslî wî yanî cinsiya Amerîkî pê re bes eslî wî Îtalî. Îtalya. Îtalya. Ew her çi qas tên vir yanî? Her fet salê çar meha sê meha dihatin sê meha dihatin û xaniyê wan seken li vir bû dora çilî dihatin 40 heb dihatin li vir kar dikirin. Yanî tu behsa dîrokê bike. Tiştê tu zanê. Tarîxa Tarîxa wê 3000 sal berî mîladê. Belê. Berî 3000 sal navê Medînet Orkîşê. Yanî melek berê te dî min ji wer got ev yanî ez nima ez. Gotina Orkêş. Çi wete wê? Or maneta Orkîş yanî. Ê navê melek wilo bû ka bi kurdî ekîd bi kurdî. Navê padşeh. Orkîş. Navê pîreka wî Oknîtom bû. Yanî navê xwe Orkêş ji navê Melek. Bû ji wir hatiye. Û navê Medînê Topkîş.